بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Em berdewamîn li ser nivêjê û ew tişt girêdayî bi nivêjê ve. Me behsî destnivêjê kiribû û em ji destnivêjşîştinê xilas bûn ji şert û rukn û sunnetê wê. Eger Xwedê hez ket ev rûke dersa me dê li ser xeletiyên destnivêjê bînin. Di nav me de gelek mirovê heyn ji nezanîn demê destnivêjê şûn kevne di gelek xeletiya de. Û ev ji çi dibîtin? Ji nezanîna dînî de û nepirsyarkirina dînî de. Wextê mirov dînê xwe pirsyar neket û xwe dînê xwe de şaraza neketin, dê kevte di xeletiya de. Destnivêjê de bît, nivêjê de bît, rojiyê de bît, hecê de bît û heta dumayîkê. Lew hindek mirovê heyn kevne di xeletiya de destnivêj şîştinê de. Û hindek cara ev xeletiyet bine sebebê hindê eger hindê ku destnivêja mirovî betal bît. Hindek xeletî bine sebeb ku destnivêja mirovî betal bît. Û eger destnivêj betal bû, îden nivêj jî dê betal bîtin. Nivêj jî dê betal bîtin. Vêca fere evan xeletiyê tenê em lê hişyar bîn da îbadet me dirust bin. Ya êkê ji wan xeletiya طبعا nebêt em jê behs dikîn hemiya destnivêj pê betal nabît. Hindeka pê betal dibît. Bes ev xeletiye ew nevêt berbelav. Ya êkê gotî deng bilindkirina bi niyetê. Deng bilindkirina bi niyetê. Çi bû destnivêjê bî, çi bû nivêjê bî din. Ev tiştekî xelet e. Çunkî wekî dersê çûyî gelek cara me gotî cihê niyetê dil e û naçivît mirov niyeta xwe bi devî bînîtin. Pêxemberî aleyhî selatû weselam û sehabî du cara ev çenda henê nekiriye. Xeletiya duyê ku tiştekî aşkera ye û bo me diyar bû dersê çûyî de destnivêja mirovî ya dirust nabît heta endamê leşê mirovî ev ê bi destnivêjê ve girêdayî hemî tar bin. Mane me ya gotî destnivêj çênabît heta ew endamê me behs kirî hemî tar bibin û timam tar bibin. Lewa fuqeha çi dibêjin? Dibêjin her careka tiştek ser van ciha hebît, destê te ye, ser û çavê te ne, pê te ne, tiştek ser bît wekî sibxa serî, eva serê xwe den, pirça xwe den. Yan jî sibxa nînoka bû nimûne. Heger ev sibxa serî ew madde di nav de bîtin, ev ê menha avê diket, ne destnivêja mirov ya dirust e, ne serşîştina mirov ya dirust e. Lazim e ew maddê serê xwe den çi zelam bî çi jinik bî, pirsyara mirovê şaraza bikin di vî tiştî de ka ev tişte menha avê diket an ne. Heger menha avê diket ne destnivêjê wan dirust in û ne serşîştê wan dirust in. Her wisa sibxa nînoka, ewa jinik nînokê di xwe den û mikyac bi şêwekî am, ev e menha avê diket gihîte leşî mane, îden ew jinka destnivêjê şût yan serê xwe bişûtin ser şineka farz, lazim e vî mikyacê henê hemiyê jê bibedin, şinîka destnivêja xwe bişût destnivêja wê ya dirust bînin. Ema destnivêj şîştina ser mikyacî ya betal e û ya dirust nîne û nivêja mirovî jî ya betal e. Her wisa sibix jî. Çi sibxa dîwara bîtin, çi her tiştekê dî bîtin, yê xudan cisim bîtin. Tê digihin çawa yanî heykel hebîtin. Bu nimûne sibix keve ser destê te. Heke ev sibxa he ya xudan heykel e. Men'a avê diket xilas. Destnivêja te ya dirust nîne. Heker mesela wekî hibrî ye yan qelemçav e, ne tiştekî xudan cism e. Yanî mîn te pileşî be, bes men'a avê jî naket. Ev hanê ulema dibêjin çi nîne. Lewa wextê mirovî divê destnivêjê bişût yan serê xwe bişût, vê evan tiştê henê yê dibine mane leşê mirovî ve, mirov jê ve ketin û ev tiştê henê piçek bît yan gelek bît, li hindek ulema çi ferqî nîne. Çunkî di hedîsê de hatî Pêxember aleyhî selatû weselam mirovek dît hindî derhemekî pê wî tar nebibû. Pêxemberî gotî destnivêja xwe dubare ke û nivêja xwe jî dubare bike hindî derhemekî. Îden ev tiştê henê men'a avê diket çendkê biçîk jî bîtin, li ser leşê mirovî bîtin, destnivêja mirovî ya timam nabîtin. Xeletiya sêw ya berbelav û geleka berbelav xas nav wan kesê dan emir da. Gotnandek duayê taybet e ber destnivêj şîştinê re. Wekî demê destê xwe şût, dibêjît ya Rabbî tu kîtaba me bike destê rastê de. Wekî pêt xwe şût, dibêt ya Rabbî tu pêt me li ser pira sîratê meselen derbas bike. Û vêca her endamekê bişût duayekê digel diketin. Û heta domayîkê. Ev ê jî çi asl û asas dînî de bûnînin û ne tiştekê dirust e, lewa vê mirov xwe ji vê çenda henê jî bide baş. Xeletiya çarê, negotina bismillahê. Gele mirovê teng destnivê şîştinê de bismillahê nakin û wekî me dersê çûyî ji de gotî bismillah şerteke şertê destnivêjê, lewa vê mirov hişyarî vê xeletiyê bît û bismillahê terik neketin. Ya pêncî, ji xeletiyê berbelav. Netemamşîştina destnivêjê. Hindek cara dibînî hindek mirov ji ber sarmayê. Mesela eva zivistan hat dinya sar bû, av mesel hemî gava germ nîne. Mane dê çi gete mirov hedê bi lez û bez destnivêjê şût. Bîja dê hîn bînî îhtîmal e enîşkê wî tarnebûyîne yan piştpehnîkê wî tarnebûyîne yan ser û çavê wî tarnebûyîne bi lez û bezê şîştî ava tazî ye. Yan mirovekî dî heye bi lez e gerek. Anî rabûyîne nivêjê qameta girtî dê zî destnivêj beza nivêjê re bigihît ji destnivêja xwe timam naşût. Mirovê te lazim e destnivêja xwe timam û dirist bişûn eger destnivêja we dêya batal bît û nivêja we dêya batal bît. Pêxember aleyhî selatu weselam du cara yan sê cara dibêjît weylun lil e'qabî minen nar agir bi wan pehnîka bît ev ê tar nebin bi destnivêj şîştinê. Vêca xeletiyeka mezin e ku mirov endamê xwe bi diristî û timamî neşûtin. Xeletiya şeşê. Ji wan xeletiyê di ber belav, berûva jî xeletiya me behs kirî. Di hindeka bînî yê bi hêceta hindê ku destnivêja wî ya timam nîne yan ya dirust nîne, vêca zêde dê avê serf kedin destnivêj şîştinê de. Vêca dê ji sê cara pitir ser û çavê xwe yan dest û pêt xwe şûtin û ev jî xeletiyeka mezin e û serî dikêşîte waswasê. Zelameka de def Pêxemberî eleyhî selatû wesselam got, Ya Resûlullah destnivêj şîştin çawa ye? Pêxemberê Xwedê talaba amanekî avê kir. Pêxemberê Xwedê destnivêja xwe şîşt, destê xwe sê cara şîştin û ser û çavê xwe sê cara şîştin û destê xwe sê cara şîştin û serê xwe meshe kir û guhê xwe meshe kirin wekî me behs kirî û pêt xwe şîştin sê cara û Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû wesselam piştî hingî got, Hakeza l-wudû'u femen zade ala hâzâ ew neqese feqed esâe we zaleme ew zaleme we esâe. Her kesekê zêdetirî vê destnivêjê bişûtin, zêdetirî vê yanî ji sê cara pitir destnivêjê bişûtin, evî mirovî guneh kir û zulm nefsa xwe kir. An zulm nefsa xwe kir û guneh, gunehek kir. Boçî? Çimkî ewî ji sê cara pitir endamê xwe şîştin. Û di hedîsê de hatî ew neqasa, yanî kêmtir ji sê cara, belê ew neqasa ya şad e, yanî yek sê cara kêmtir bişût her dirist e. Beş sê cara pitir, ev evî mirovî zulm nefsa xwe kir û kete di gunehekê de. Boçî? Çimkî pitir ji sê cara Endamê xwe yê destnivêjê şîştin. Lavên mirov iqtîsadî ye, di şîştina destnivêjê û serşîştinê de biketin bi karînana avê. Xeletiya heftê û ya gereka berbelav ev e ye. Hindek kes hizir dikin, hizir dikin. Wextê viya destnivêjê bişon, şert e ku biçine di mirafiqê ve û xwe bişon û şinîka bên destnivêjê bişon. Hindek mirovê teng evê hizirê dikin. Û ew xwe wisa nîne. Bo nimûne, miroveke yê çûye dest aveka zirav, yanî çûye dest nivêjekê. Piştî hingî bênekê çendê bang da û viya nivêjê ket. Ev mirove dê çi ket? Bernakevî, tirabê pişta mirafiqê ve xwe bişût, şinîka bê dest nivêjê bişût. Pa dê çi ket? Hemû ser ber henefî dest çavê xwe şût, dest nivêja xwe şût û xilas. Dirist? Îlla eger yê tangav bît, hingî ev mirove dê biçît da zirawî ser nivêja wî bîte. Yan mirovekê hewayekê jî derketî. Hema bes dest çavê xwe şût û xilas. Ev jî xeletiyê di berbelav e, taybetî di nav cihêra de. Hizir dikin îlla vê xwe bişûtin, şinîka dest nivêjê bişût. Xeletiya heştê, hindek kesê diyê teyên dê çi kin, dê destê xwe tijî av ket, yanî destê xwe tar ket û dê sê caran eniya xwe ket awsa, dê ave di eniya xwe. Pêceta mesha serî û ev ya xelet e. Çunkî eslan mesh ya serî ye ne ya eniyê ye û eslan şîştin e ne mesh e. Û ya di jî carekê ye ne sê cara ye. Dê avê kene destê xwe û dê wisa avêne eniya xwe. Ê carê ev e ne mesh e. Mesh ew e destê te yê tavî sar re bînî û bey û dê carekê jî wekî ne sê cara ye û bo eniyê nîne bo pirç ye. Lawa ev e jî xeletiyeka berbelav e. Ya nehê ji wan xeletiyê berbelav hêlana mesha guha. Hindek hizir dikin guh nayêne meshekirin ya ne serî ne. Guhê xwe meshe nakin. Ev e jî xeletiyeka berbelav e. Divêt mirov guhê xwe meshe biket wextê dest dibêjê şûtin. Ya dehê Hindekê tengdê çi kin, ev e jî zêde gaviya dest li vê şîştinê de, istoyê xwe dişûn û meshe dikin. Wextê çavê xwe dişûtin, an wextê serê xwe meshe dikin, destê xwe wisa heta patka xwe jî dibe patka xwe didin. Ev e zêde gaviyeke di dest li vê şîştinê de û çi esl û asas û hedîs pê nînin. Ya yazdê û dûmahîkê ji xeletiyê di berbelav di destnivêjê de, Ew jî ev e şîştina destnivêjê li ser destnivêjê. Ew destnivêja mirovî çi sunet çi nivêj pê nekirî. Bo nimûne, mirovekî destnivêja xwe şîş saet 11 nîvro. Ne tehiyetul mescid, ne sunetek, ne nivêjek, ev ê destnivêjê nekirin. Xwe sunetek nivêjek pê nekir. Bangî nîvro da û herê bi destnivêjê hişta. Ew bêjî çimku xêr e ez diçim destnivêjeka dijî şûm bo nivêjê. Em dê bêjîn madem. Te evê destnivêjiyê çi nivêj nekirîne, ya baştir ew e tu çi destnivêjê dî neşûyî. Eger te sinetek pê kirbît yan nivêjek pê kirbîtin, ew hingî dirust e, tu dişê biçî destnivêjeka dî û şûye ve. Hizir dikin ev e rengekê taqwayê ye û xêr e, belê ev e jî muxalefî suneta pêxemberî ye sallallahu aleyhî we sellem. Li domayekê du nuqtê giring an du têbînî ya êkê, me gelek cara gotî dersê xwe de ku ev e ya xelet e wextê mirov destnivêjê çûkman e. Boçî alem dikevî der vê xeletiyê de? Ya êkê gotî mirovekî çi ferq ne jinik bît yan zalam bît eger viya destnivêjê bişotin. Wextê digihî te mesha serî û zalame kulav û dersûkê di serî yan jinke dersûka di serî ev mirovê henê dê şiketin. Destê xwe dê tar ketin, tar ket û dê di miyê di sîngê serê xwe det. Mesela yekê kulav û destê xwe dan te ser vêra xwe mane miyê tu yê ji derve an jinke dersûka li ser serî. Dê destê xwe tar ket dê awsayê bin kulavê xwe rabet an jinke dê bin dersûka xwe rabet. Mesela zalamê diyo niyê dûrê. Naşî bi dersûka xwe bixîz. Dê destê xwe tar ket ket bin dersûka xwe ve dê perçemkê di xwe det. Ne eniya xwe, perçemka, miya. Dê li miya det û dê çil destê xwe ket dê dersûka xwe det. Dirist e. Zalam jî her wisa. Dê destê xwe kete bin kulavê xwe ve dê miyê xwe det, miyê di singî det û dê mesha mayî li ser kulavî ket. Û jinik jî dê li ser dersûkê ket ewa mayî. Îden yanî sehkê xwe li vêrê jî ne bes dê wêrê meshe ket, sehkê dê kulav û dersûka jî ser meshe ket. Dirist e. Ya duyê gotî mesela mesela hişikkirinê. Mirovek ji destê vê şîştinê xilas bû. Hindekê tê nezir dikin eve jî meseleka mesela teqwa ye û ji xêrê dê çi ket piştî destê vê jî çû destê xwe hişk nake. Tê axmîn de bêbe. Ev mesela henê tiştekê mubah e. Yanî mirovê bi keyfa xwe ye. Hindekê tê red kên yanî bêjin çênabîtin û dê çawa dest xwe meshe ke ne da boçî da wextê çi bikevin guneh digel bikevin û em bêjîn ev her du tê yê teng. Êk bêjît ez meshe nakem. Qawlî kiyam kîlîsê em jî dirust keyfa xwe wî bî ez ê meshe kem jî em nabêjînê xelet e û guneh e çênabîtin. Îdane gerek dest xwe hişik ket dirust e. Û yek meshe jî neket, baqil jî neket, hişik jî neket her ya dirust e. Çimku hindekê teng yanî vî tiştî bijin çênabît. Lawa ya dirust e. Êk xwe hişik bigerdin piştî destnivêj yan serşînê xilas dît. Eger Xwedê hez ke dersa vêt dê behsî hindê keyn ka destnivêj çi dikevît û bi çi nakevît. Welhamdulillahî Rabbil alemîn ve sallallahu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Wallahu a'lem. Barakallahu fîk.